Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS ragihand ku li Dêrikê grûpeke çekdar endamekî wan revandiye. Encûmena Kurdî dibêje endamê wan yê ku hatiye revandin Husam Dursin e. Xwest yekser çarenivîsa wî were eşkerekirin. ENKS PYD bi revandina endamê xwe tawanbar kir. Husam Dursin duh demjimêr derdora 11 şevê li nava bajarê Dêrikê hatiye birin. Duyê vê mehê jî Encûmena Kurdî gotibû grûpeke ser bi PYD'ê ve medyakar û endamê PDKS'ê Ehmed Sofî li bajarê Dêrîkê biribû. Yekê mehê jî rojnamevan Merwan Hisên Liyanî li bajarokê Girkê Legê hatibû revandin. Encûmena Kurdî ENKS'ê PYD'ê bi revandin û birina endamên xwe sûcdar dike. Çekdarên opozisyona Sûriyê li Efrînê li taxa Eşrefiyê êrişî mala Kurdekî kirin, mala mixtarekî Kurd e. Kesên di wê malê de jî digirin, îşkence dikin. Navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê dibêje, çekdarên grûpa bi navê Nureddîn Zenkî bi fermandariya Muhammed Ehmed Oso êrişî mala mixtarê wê taxê kiriye û hemû kel û pelên li nava malê de têk dane û kesên li wê derê bûne jin û zarok îşkence kirine. Di encamê de jinek birîndar bûye û zarokek jî gelek zarokên ku li mal bûne hatine tirsandin. Li gorî amarên heman navendê ji destpêka sala 2024 an ve heta niha bêhtirî 127 welatî li Efrînê li ser destê çekdaran hatine revandin. Sala 2023 an jî 461 kes, 22 yan jî bêhtirî 720 kes ji aliyê çekdaran ve hatine revandin û çarenivîsa gelekan nediyar e. Hejmarek çekdarên opozisyona Sûriyê li Efrînê têne amadekirin ji bo ku wan bişînin ku derê bişînin Efrîqiya, Nîcîriya. Rêkxistina Mafên Mirovan Efrîn, Sûriyê dibêje roja 31 Nîsana 2024 an li nahiya Şiyê li gundewarê Efrînê lîsteyek bi navê 800 çekdarên emşatan hatiye amadekirin. Rêkxistin dibêje ew çekdar bi riya Tirkiyê ji bo Nêcîriya wê werin şandin. Karê wan jî parastina sazî û dezgehên Tirkiye ku li Nêcîriya ne. Li gorî zanyariyan maaşê her çekdarekî ku biçe wê derdora 1000 dolarên Amerîkî be. Berê jî Tirkiye hejmarek ji çekdarên opozisyona Sûrî şandibûn Lîbya û Azerbaycanê. Dorpêça hikûmeta Sûriyê li ser du taxên Kurdan li Helebê ku ev sê sal in ew dorpêç berdewam dike heta niha jî berdewam e. Hêzên hikûmeta Sûriyê rêbend jî danîne, seytere yanî. Bacê ji xelkê distînin, xelkên wan taxan yanî taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ji bo çûna hatina xelkê jî gelek astengiyan derdixin. Ji bîstê meha heştan 2020 ve hêzên Firqeya Çaram, hêzeke artêşa Sûriyê li ser wan taxên Kurdan li Helebê dorpêçeke gelekî tund daniye. Dorpêça rêbendên hikûmeta Sûriyê li ser du taxên kurdnişîn li Helebê ji berî sê salan ve her berdewam e. Nişteciyên her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku piraniya wan kurd in û koçberên Efrînê ne, li ser wan rêbendan rastî gelek astengiyan tên. Ji wan astengiyan sepandina xûkiyê li ser kelûpelên ku welatî ji bazara Helebê dikirin û dixwazin derbasê her du taxan bikin. Hev koçberên Efrînê li her du taxên Helebê, Şêx Mesûd û Eşrefiyê yanî piştî şeş sal ji koçberiya wan wê deverê bêtirî 200,000 lê hînî heta niha jî Hikûmetê Sûriyê bi riya firqa çaran bacayê giran çedikin ser wan, dorpêçkirinê ser wan hev jî dibin sedem in ge ena rewşê wan zîde xera bibe ew aloziyê wan zîde dibibin ji ferzkirina bacayên li ser her otomobîlên xwarinê ê tenduristiyê derman hemû pêdiviyê wan yanî û tiştekî din jî kêleka wan em dizanin piraniya xelkê me jî. Li wê deverê ê ciwan nikan derbasên aliyê din ê dewletê bibin ji ber ku piraniya wan yanî werin girtin ji bo leşkeriyan bi zorê ew Tehmetên din jî ser wan tên girtin. Li gorî zanyariyan, çekdarên hikûmeta Sûriyeyê li ser wan rêbendan xûkiyê bi bihayê 100,000 lîreyên Sûrî li ser sepateke hêk, 25,000 lîreyên Sûrî li ser barhilgira biçûk a keskayî, 250,000 lîreyên Sûrî li ser barhilgira pêdawîstiyên xwarinê, her wiha 100,000 lîre li ser her amêreke elektrîkê disepînin û bi zorê ji welatiyan distînin. Û em hêvî dikin dewleta Sûriyê va welatî koçberê Efrînê wek welatiyê xwe bibîne û derfetê bide saziyên mafê mirov derbas bibin û dorpêçkirinê li ser wê deverê rakin çawa û li wek eynî li kampên Şehba jî di wê rewşê dibînin, di wê zehmetê dibînin ev jî yanî tenê hêviyek me maye li vegera Efrînê derva wê jî ti hêviyê me Ji vê saziya vê hikûmeta Sûriyê yanî ez bawer dikim tiştî nakin û hev dorpêçkirin jî heftî darê zehmet dibe pênc kontrolê wan ê Cezîrê, ê Ewarê, ê Şiqeyêf, ê Eşrefiyê, Benî Zêd ev nav giştî derdorên her du taxan Şêx Mesûd Eşrefiyê bacayê ferz dikin demê her derfetik ew her erebak derbas bibe alîkarî ne alîkarî yan tiştên bazirganî derbas dibin. Ji wan pera distînin. Zanyariyên xwecihî ku ji her du taxan hatine bidestxistin diyar dikin ku xelkên wê derê newêrin ji Rûdawê re biaxivin, ji tirsa ku li ser wan rêbendan bêne girtin. Ji bîstê Tebaxa 2020 ve hêzên Firqeya Çarem ji Artêşa Sûriyê li ser her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li bajarê Helebê dorpêçeke tund durist kiriye. Di encamê de pêdiviyên sereke weke derman, xwarin û sûtemeniyê gelekî bi zehmetî derbasî her du taxan dibin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.